Nebûna delîvên karî li sinorê qeza Amêdiyê rêja bêkariyê berev zêdebûnê biriye. Di niha de li sinorê vê qezayê bi sedan genc di bêkar in. Ji ber hindê daxwazî dihête kirin delîvên karî bêhne rexsandin. Qeza Amêdiyê yanî û dewrûber etrafê yanî ji qezayê hemiyê nisbet ew dî delîvêt karî hema ke em bêjîn ji sedê sih jî yanî nîne yanî ne şerîkeke Yanî ne me'meleke tişteke ev cehîletê de şûl kin. Yanî cehîle ku hikûmetê rê kil cehîlî girîtin dibê te cehîlî nederkeve deve êdî boşe nederkevîte deve. Dê were ev xerîce, ev cehîle hemî di van kafeteriyê ve bilo biçin, bilo carekê bihên biçine di nav sîka de, di nav xelkê de, bilo berê xwe dane vî gencî. Heke êk cehîlî neşiyo ket rabe here karî, cehîl dê mînte dixew. Kertê taybet li manteqê gelek gelekî kêm e, çekî teînat nînin. Dîv teîn bijlî teînatê jî delîve yanî kompanî li manteqê nînin, delîva karê nîne, memel û mesane li vêre nînin heve. Ev hemî hokarekê sereke ye ku cihê lê me ye betal bît û mîn dedixe û. Aborînasek jî diyar diket, giring e li vê deverê giringî bi her sê kertên geştyarî û giştûkalî û pîşesazî bêhne dan da ku kar bo gencan peyda bibin. Kertê taybet gel hemahengiya hikûmeta herêmê bişên ku Amêdiyê bikine cihekê wisa devera Amêdiyê bi giştî bikine cihekê wisa berê weberhênera bidene devera me devera me jî bêjîn hemî newêt hemî cûrêt pîşesaziya û yê delîvên karî dê lê hebin. Eger pitir hemahengî bihête kirin digel van kertê taybet û gel hikûmeta Herêma Kurdistanê dê pitir şên genc jî xwe tê de bînîtin. Çikî wekî em dibînîn devereka wisa bêjin şêwînê wê cografî yê mezin e û bêkarî gelek rêjeka mezin a di nav de heye. Lawaziya kertê taybet li vê deverê sedem e ku rêja bêkariyê berev astekê bilind biçît. Dildar Arif Kurdsat News, Amêdiyê.